نێزیکی سێ ساڵانە و هەرێما کوردستانی کەفتیە دەبن دیوارێ بدەهان قێرانە و بە تایبەت قێرانە سیاسی و یا ئابووری و ئەبێ چەندێژی وڵاتی بێزار کرینە و بدەهان ئاریشە بۆوان دروست کرینە ئەوە و ji بۆ چارەسەرکردنا van کێشان ڕۆژانە بەحسا کۆمبونên partên siyasiyên herêma Kurdistanê hête kirin lê wekû welatiyên parêzgeha dohkê dibêjin êdî wan bawerî bi wan kombûnan nemaye ji ber ku dibe encamin û hîç guhorînekê di gora pana Kurdistanê de naguhorin û nikarin ê qêranê jî di van kombûnên xwe de çareser bikin. Eger kombîn bê nekirin an ney nekirin xwedê qeyran her ma xwedê alem her ma bê şûl û bê emel û dihî kombînek hata kirin ya yeketî partî bû xwedeke netîce pê vebêtin îşilab pê vebêt û alem ji vê giriftariyê bête derê bes bo min mibxû nizanim hindî hatî nekirin û ji qesta nizanim ez bar nakim vê jî tiştek pê vebêtin çünkî lazim tiştek pê vebêtin û ev kombîne yanî tiştekî bigirîtin tiştekî bu xelkî bikin çünkî bi xwedê xelek gelek bêzar bû xelek gelek perîşan bû xelkê mirîtin xwedê hindeka nan malê danîne hindeka xwedê hat têne defmil xwedê 5000 berîkê danînin pêşmergeh çîte wacibî çêdbîtin baş evî 5000 nînim çîte wacibî bi eyalî çit ketnûke vêca kombîn bê nekirin an neyê nekirin xwedê alem ji ber dest derket. Pişekên xêr hatin em hingî dê geşbîn bîn milletê Kurd îstîfade gil van kombîna bînîtin ne bi temîjîlkirina xelkekî çi hezabeka siyasî bîtin em hez kim gehne encamekî ev şeعبe îstîfadekî lê biketin yani her kombîn çavê xelkekî xirêl van kenalet elamî ku aya belê em geşne encama ê tu geşe çi encam dê rûnke dê başe bu xelkekî bêje ka dê çi çêbit çi çênabin meselen ev xelkek gelekî yê welê wetî yanî çi bêjim mirov neşe çi bêjtin. والله بخو أبا چندك يعني براسي كومبون تينا كلام بس اللي مخامو بام بينين تشتكي ديارنينا بس هبيت إنه كومبونات داهاتي وكخو تشتك ديار بد برجان ديا خلقك دابت Kombûnên layinên siyasî di berdewamin jî layekî ve û ji layekî dî ve jî hevrekî û nakokî li ser astê bilind jî di berdewamin û ev yeke jî bûye cihê bêzarbûna welatiyan.